تماشاوانê Xanî TV dema we xweş be, hêvîdîkim rewşa we baş be. Di vê xelekê de hin mijarên me yên sereke ne, hêvî dikim demekî baş em bi hev re derbas bikin û qehweyekî xweşî li gel hev vexwin, nirxandinê xwe bikin, rexneyên xwe bikin û xem nake çêr û dijûn û sixefên tevgera xapûçî ew ê berdewam bin û rexneyê me jî û civatê me jî ew ê berdewam bin. Em dest pê bikin. Di kultûra Ereb de gotinekî gelerî heye. Çi dibêje ev gotina Hanê? Dibêje kujer kuştiyê xwe dikuje û di cenaza wî jî de dimeşe. Qaşo ku yanî bûyerê dike û xwe li bûyerê nake xwedî. Ev gotina ku gelerî ye, ev meteloka Hanê, ev gotina Hanê sedî sed sedî hezar li ser PKK pêk tê. Bi deha bûyer hene, PKK yanî endamê xwe yên serkirdeya xwe kuştiye û wan şehîd elan kiriye û cenaze û merasîm û çîrok û çîrvanoka ji wan re amade kirî û di nûçeyê jî didî. Ji bo Reza Altun û ji bo Elî Heyder Qeytan cenazeya û merasîmên bîranînê li bajarên Ewropa li dar dixin. Derewekî mezin jî dikin û vê derewa mezin bi kutleya xwe didin qebûlkirin. Tevgera xapûçî ye, jixwe em nikarin niha navê wê bêjin PKK ji ber ku xwe fesex kirî yenê. Zaten PKK ne di kongreya xwe ya duwazdemîn xwe fesex kiriye, di 2025 PKK di kongreya xwe ya sîyemîn de felî di kongreya xwe ya sîyemîn de PKK xwe fesex kir û tevgera apûçî, tevgera xapûçî dest pê kir. Nema PKK. Tiştekî ku eleqeya wê bi PKK bimînin nema. Dema ku Apo bû dîktator, bû sultan, bû Harûn el Reşîd û jin li dora wî pir bûn, wê çavê tiştekî navê wê PKK nema. PKK sekinî û apoyîzm dest pê kir, tevgera apûçî dest pê kir. Niha Apo li Îmralî li me temaşe dike û baş dizane ez çi dibêjim yenî. Yek ji temaşevanê Xanî TV Birêz Ebdullah Ocalanê ne tenê berpirsên PKK ê li Qendîlê û ê li Rojavayê Kurdistanê li Xanî TV temaşe dikin. Ne tenê berpirsên PKK ê di nava Dew Partî û Çeqilmas Partî li Xanî TV temaşe dikin, Apo jî li Xanî TV temaşe dike, istixbaratê Tirk, mîdyê Tirk jî li Xanî TV temaşe dikin. Ji ber ku dengê cuda, nerînê cuda, helwesta cuda a Kurdewar di ku bi rastî nasnameya Kurd diparêze, heta niha Xanî TV ye. Em vegerin mijara xwe. PKK niha bi vê bûyera Hanê gelê Kurd mijûl dike û dixwaze çîroka fesexkirinê û teslîmbûyîna Apo, teslîmbûyîna PKK ûlo bincil bike, veşêre berê gelê Kurd, berê kutleya ku hîna bi tevgera xapûçî bawer e, hîna li pey xapandina vê tevgera Hanê dimeşe, berê wan ji teslîmbûyîna tevgerê dide aliyekî û dide çîrokên
شهادت و حوال فؤاد و حوال علی حیدر قایتان و حوال سروکاتی اوندرلیگ بو و رضا آلتون و حوال رضا آلتون به چه خیرا خودی بو چه شیر بو چه قهرمان بو چه میر بو و جوان دره و مروی که ام ده مدیا آبوچی ده مدیا خاپوچی ده بینن مری قناغا سالو نیوکی ده سالاجی me behsa kuştina Alî Heyder Qeytan kir. Yani li ser Facebookê, li ser Twitter, li ser YouTubeê bi şêweyekî zelal me behsa Alî Heyder Qeytan kir ku PKK wî tasfiye kiriye. Çima wî tasfiye kiriye? Ji ber ku dîn bû yani hişê xwe çû bi kevrar da axivî, bi darar da axivî, bi ne ku gihaştı bu wê qonağa em bêjin sofîzm yani wilo pir hestiyar Alî Heyder Qeytan negihaştı bu wê qonaxanê lê ji ber ku mejiyê xwe wenda kirbû, hişê xwe wenda kirbû, ji aliyê psîkolojî rewşa wî pir xerab bû, digiriya çêr û dijûna ji PKK û ji Apo jî ridikir. Gelek yenî rewşekî pir nebaş de bû, rewşekî pir xerab de bû. PKK bi emr û telîmatê Cemîl Bayîk wî xistin şikeftekê da wî kuştin. Niha di rêxistina PKK'yê de bûyerên bi vî rengî hene. Bûyerên ku kesên ku ji aliyê psîkolojî rewşa wan xerab PKK wan tasfiye kiriye. Orhan Aydın berî ku Alî Heyder Qeytan tasfiye bikin, Orhan Aydın tasfiye kirin. Orhan Aydın yekî ji zindanî û girtiyên PKK û kadroyên pêşeng bû. Dewleta Tirk hukmê e'damê, qarara e'damê, biryara e'damê di heqê wî stend lê pêknanî PKK vê biryara hane pêkanî. Dewleta Tirk biryara e'damê di heqê wî derxist ji ber ku wekî cudaxwaz, wekî xayên, wekî terorîst mafê dewleta Tirkê yani bi vî rengî biryarekî wî derxist dewletekî faşist e. Darbeya 12 Eylûlê wê çi jê derkeve? Lê derbeya Apo gelek cara darbe li hemberî PKK li darxistiye. Di Kongreya Heştê û di dûa de darbeya yekemîn, di Kongreya Sisiya de heştê û şeşa darbeya duwemîn, di Kongreya çara de di sala notî de darbeya herî giring, enqîlaba herî giring a Apo li beramberî PKK çêbû. Ja kesên ku Apo wan dikuşî wan navê wan dikir tasfiyecî û êm mêr û mêrxas û qehremanên mezin û bilind Apo û serok Apo Abdullah Öcalan xwedê da pêş û kesên ku pê yani alîkariya vî tiştîhan dikirin Cemîl Bayîk, Reza Altun û Alî Heyder Qeytan jî ji wê rêzê bûn yani alavên Apo bûn. Wê çaxê yani çareseriya demokratîk a insanî û a axlaqî a rihê hevaltiyê ku PKK pir behsa wê dike beramberî hevalê xwe yên nexweş ê di hundirê rêxistinê de kuştin bû. Ê ku ji aliyê psîkolojî rewşa wî xerab PKK wî naşîne nexweşxaneya psîkolojî ji ber neyê gotin ku endamên PKK hevalên PKK hişê xwe wenda dikin, dîn dibin wekî rehmetiyê Orhan Aydın û wekî Alî Heyder Qeytan PKK wilo nake. Yani çawa çêbû Alî Heyder Qeytan dawiya emirê xwe dîn bû, digiriya û kesek nebû pêr biaxiviqe yani diçû bi kevirar û bi pisîkar û bi kûçikar û bi dar û berar diaxivî yani rewşekî wilo xerab çareseriya demokratîk a PKK di vî warêhanê de tasfiye kirine. Ez bawerim biryar ne bi tenê biryara Cemîl Bayîk bû, biryara
بشورا آپو جی خبر گی هاشت بو آپو جی به چه کسک جمیت نیه که هری شیرین لبر دلی آپو و چاقه مستشار میته حکان فیدان بو میتو دولت ها کوری لبر دلی وی شیرین بو نه علی حیدر قیطان نه علی حیدر جیلسون و نه نزانم کی یعنی demek PKK bi vî şêwazê hanê bi vê çareseriya hovane bi vê çareseriya pîs a kirêt hevalê xwe Elî Heyder Qeytan tasfiye kir. Belê jî me behs kir birayî wî Hüseyin Qeytan jî niha li Başûrê Kurdistanê tek kes van meselê han dizane û dema li medya PKK di nere nas dike ku medya PKK heya çi derece sextekar, birokar, derew li gelê Kurd dike û dizane heta niha tişek ji helwest jî li hemberî PKK derbarê kuştina birayê xwe tu daxuyanî nedaye û gerek bide yanî. Hüseyin Qeytan wekî nivîskarekî, wekî helbestvanekî, wekî şoreşgerekî berê, wekî kurdewarekî niha li beramberî kuştina birayê xwe li hemberî PKK dibe xwedî helwest be. Ev bêdengiya hanê a Hüseyin Qeytan ew jî wekî şîrîkatiya kuştina birayî wî tê ez dihesê bim. Yani Elî Heyder Qeytan bi vî rengî tekez hatî kuştin yani. Ev informasyonên ev ne şirove ne dema ku Elî Heyder Qeytan bi vî rengî were kuştin. Orhan Aydin ew jî ji ber rewşa tenduristî a psîkolojî a xerab hat kuştin û gelek kesên bi vî rengî demekî guman pir heye li ser kuştina Rıza Altun. Yani ne firokekî hatiye û Rıza Altun jî Silêmaniyê lê xistiye û birîndar bî û dawî Rıza Altun jiyana xwe ji dest daye di 2019 de Elî Heyder jî di 2018 de. Heq wisa sal derbas bûn PKK çima eşkere nekir. Yani piştî ku Xanî TV eşkere kirin, Selîm Çirûkaya, Hoşeng Gosê behsa bûyera kuştina Elî Heyder Qeytan kirin çima PKK eşkere nekir. Baş e PKK wê kengî kuştina Nurdîn Sûfî eşkere bike. PKK wê kengî kuştina Ciwan İbrahîm eşkere bike. Yani ev kesên ev bûyerên ku heta niha PKK wan elan nekirine, kesên ku wan nedane diyar kirin yani. Kesek tune biyaqa qadroyê PKK ê li Rojava ê li Başûrê Kurdistanê biyaqa wan bigirin ji wan re bijin dilê xelkê rehet bikin yani. Gunehe diya Ciwan İbrahîm heta niha we jê re mesele eşkere nekiriye û we negotiye ku we kurê wê tasfiye kiriye. Gunehin ya evan kesên wendayî dibên çarenûsa wan were eşkere kirin. Xelas PKK yani berdewamkirina derewa wekî fabrîkeya vir û derewa îdî yani çiriyayî û diriyayî û eşkere bûyî yani. Nema tu watin nema ji veşartina van meselê hanê de di dema sosyal medya di van demê me ku em tê de dijîn. Baş ez ê biçekî behsa Elî Heyder Qeytan bikim ku çawa PKK wî xera kir yani. Elî Heyder Qeytan biçek hestî wî nivîsandina helbestê hebûn. Dema ku mil erşîfa PKK rojnama serxwebûn salên heştê û dudo berjor taybet jimarên kevin ê rojnama serxwebûn me hin tekstên Elî Heyder Qeytan dîtin. Tekstên edebî helbest. Hewldanên bi vî rengî hebûn yani. Di nava PKK jî di qaşo Elî Heyder Qeytan wekî edebiyatçî, wekî nivîskar, wekî helbestvan dihat naskirin. Ha ez ezmûneya wî teksta wî nanerxînim. Ev mesela dine tiştekî wilo hebû. Şit yan jî bizra yan jî tovê dahênanê wêje û edebiyatê di nava kesayetiya Elî Heyder Qeytan hebû.
علي حيدر قيطان ناوا PKK de gihaşt qonaqekî ku bi vî rengê hane li ser xwe biaxive. Ku Alî Heydar Qeytan dibêje dibe ez wekî pîçekî wekî bêjiyekî li ber deriyê camiyê malbata wî dê û bavê wî danîne ber deriyê camiyê PKK me girt û me mezin kir û me xwedî kir û xwedî li me derket. Yani heqaretekî wilo pîsbûyînekî heya vê derecê li xwe kir. Alî Heydar Qeytan ku PKK piştî heq xwasta xizmet ji PKK kir dawiya jiyana wî PKK wî tasfiye kir. Piştî heq xwasta devê xwe û çavê xwe û guhê xwe ji qirêjiya Apo girt bû şerîkê Apo dawî jî PKK wî dawî dîn bû ev mirina yekem mirina duwem jî normal e yani wî tasfiyekirin dawî li jiyana wî anî. Alî Heydar Qeytan ji kongreya di duwadir ji xwe zewicî bû yanî jina wî Cemîle Merkît ez dibêjim qey xwişka Yildirim Merkît heta niha sax e ji me hebû ku hatiye kuştin ya hatiye tasfiye kirin heta niha sax e li gor informasyonê ku ji mir hat gotin ku seher ew baqî qerer birayê heqî qerer bi hev re zewicîne heta niha li jiyanê yê dikare biaxive. Dikare li ser rastiya Apo biaxive, li ser sextekariya Apo biaxive û li ser çîroka Alî Heydar Qeytan ku dergîsiyê wê bû, mêrê wê bû, ka bi çi rengî têkiliya jina wî bû yanî û tê gotin ku Cemîle Merkît pir îşkence dîtiye di nava PKK de û hamîle bû du canî bû yani hiştin ku berê xwe bavêje û zaroka wê bavêjin nava agir yani tiştekî wilo hovane bi vê wehşiyeta hanê di nava PKK de bi serê Cemîle Merkît hatiye hêjayê bibe roman, hêjayê bibe filmê sînema bi çi şêwazê hovane bi çi sextekarî Alî Heydar Qeytan Cemîle Merkît firot rêxistinê firot Apo tê gotin ku Apo li dora Cemîle Merkît jî digeriya hîna di qonaxa ku Cemîle Merkît di nava PKK de bû. Bere Cemîle Merkît derkeve bêje na ev narast ev bûyer nerast van informasyonê hanê serarast bike. Ez hêvî dikim ev hemû jinên ku zarar û ziyan ji destê Apo dîtine derkevin biaxivin. Niha Cemîle Merkît sax e û li ser hişê xwe û dikare nerîna xwe ji bo dîrokî bêje yanî. Dema ku dibîne ev teslîmbûyîna hanê ev çîroka hanê ku gihaştî vê qonaxa hanê ma yanî çawa çêbû ev rewş enerjî û hêzê nade Cemîle Merkît ku biçekî rastiyê bêje, rastiya dîrokê bêje, rastiya Apo bêje, rastiya PKK, rastiya Alî Heydar Qeytan bêje. Ji bo dîrokê, ji bo me, ji bo nifşên bê bi zelalî bi wêrekî biaxive. Ez dibêjim qey dem hatiye û pir dereng maye. Alî Heydar Qeytan di hemû qonaxa hemû qonaxên jiyana xwe yek ji êzingên Apo bû, yek ji alavên Apo bû ê ku yanî dîktatorî û sextekariya Apo di hundirê PKK de xurt kir û parast û xweşik kir. Her gihaşt qonaxa ku yanî PKK bikuşt. Alî Heydar Qeytan jî berî vê carê jî di hin xeleka de behs kiriye ku jina Hamilî Yildirim Ayten Yildirim bi destê Alî Heydar Qeytan li Libnanê li Bîqaê hatiye
تصفیه کرن آپو ji Salaheddin Çelik xwestiye bikuje Salaheddin nekuştiye Ali Heydar Qaytan çûye kuştiye Ali Heydar Qaytan li Ewropa jî yanî haziriya tevlî bûyerên kuştina insana tasfiyekirina insana biye li Lolanê bi vî şêwazî li çiye yanî di gelek qonaxa di jiyana wî di nava kuştina insana de bû kuştina kadrên PKK berpirsên PKK jin mêr rewşekî yanî jiyanekî hûlo bêrûmetî ziyanekî kujerî jiyanekî sextekarî ziyanekî gelekî kirêt û nebaş ku dawî jî ew jî bû yek ji qurbaniyên kiryarê xwe û kiryarê rêxistina xwe ku rewşa wî ya psîkolojî gelekî xerab bû û bû sedem ku PKK ji bo wî rewşa wî tasfiye bike. Rıza Altun kesayetiyekî yanî li gor ez behsa informasyonên normalê vê ku li ser sosyal medya heye di pêncî û şeşa de hatî dinyayê li Kayseriyê û li heştê û di salê heftê û heşta de hefteyên nehadekî hatî girtin notûyekê de hatî berdin ev informasyonên ên normalê ku li derbarê Rıza Altun heye. Rıza Altun li hemberî rojavayî kadro bigire welatparêz bigire. Gotinekî wî gelekî qirêj heye û gelekî tê naskirin heye. Di nava PKK de tê naskirin. İlham Ehmed û Aldar Xelîl û Şahîn Mazlûm Ebdî hemû vê meselehanê dizanin. Gotina Rıza Altun mi berê jî behs kiriye zê dubare bike. Rıza Altun digo rojavayî Kurdê rojavayî herî baş ez wî $100 dikirim. PKK hesab jê nexwest. Rojavayî di nava PKK jî di hesab jê nexwestin. Yanî Aldar dikarî û gotana na hevalê Rıza tu şaş dibêje wala yanî heqê me $75 ne $100 tu gelekî te biha kiriye. Yan jî dikarî bû bigotana na Aldar Xelîl dikarî bû bigotana na wala heqê me $135 yanî ne $100 te heqê me kêm kiriye ez qebûl nakim yanî. Dikarî bû vê jî negotin. Hesab jê nexwestin û ji PKK jî nexwestin ku rabe hesab ji Rıza Altun bixwaze. Rıza Altun bi vî şêwazê kirêt û nizm û erzan li kadroyên PKK li rojavayîn di nava PKK de bi vî şêwazî dinerî. Mixabin ev tişt hebû. Dema Rıza Altun yanî kiryarê wî pir qirêj ê nebaş jî hene yanî. Ji bilî ku tevlî ew jî tevlî dîktatoriya damezrînarê yan jî êzingê dîktatoriya Apo ji salê nod û yekê û berjor. Yek jê Rıza Altun bû. Ev kesên ku kongra çarê de Rıza Altun nav de bû. Ê kesê ku ji nod û sisiya nod û çara dev ji PKK berdan jî Rıza Altun li dijî wan sekinî yanî. Li dijî heta ez dikarim bêjim li dijî Cahide Şener û malbata Cahide Şener ku niha li Swîsrayê yek ji kadroyên pêşengê berê PKK ew Sakîne Cansîz hevalê hevdû bûn û li hemberî wê û diya wê û ev Rıza Altun gelekî dilê Cahide Şener îşandî yanî. Hevala wî ya zindanê hevala wî ya rêxistinê gelekî Rıza Altun pir pîs nêzîkî malbata Cahide Şener diya Cahide Şener bû. Ne tenê wilo yanî kesayetiyekî bi vî rengî û di hundirê serkirdeya PKK de mabû. Niha Alî Heydar Qaytan Cemîlê Mergît jina wî yan jî dergîsiya wî hebû.
Rıza Altun jî Gunul Atay dergisiya wî bû. Hevalê hebûn hîna dema zankoyê de bi hev re bûn, bi hev re tevlî PKK bûn, bi hev re ketin zindanê, bi hev re ji zindanê derketin. Di sala nod û sisiya li Şamê Gunul Atay dergisiya nîşanlî hûn çi dibêje bakurî hûn çi em dibên dergistî yanî. Gunul Atay ji mala Apo, ji mala PKK direve nîvê şevê xwe teslîmî sefareta dewleta Tirkiyê dike û ji nav rêxistina PKK direve. Piştî heqwa sed sal di nava PKK de ma, di nav hundirê zindanê de ma, di rojiyên birçîbûnê li gel serkirdeyên PKK, damezrînerên PKK ê destpêkê ma, ha Şamê 2 sal nema ji nav PKK ji mala Apo, ji mala PKK, mala Onderlêk, mala Serokatiyê reviya. Kî Gunul Atay destgirtiya yan jî dergisiya Rıza Altun. Niha Ali Haydar Qaytan çû û Cemîle Mergît ma. Rıza Altun çû hat kuştin, nehat kuştin yanî mijû guman li ser heye. Lê Gunul Atay hîna heye. Li gorî me îdî dem hatiye ev jinên mexdûrên PKK. Evê ku di nava PKK de gelekî êşiyane. Ji destê PKK gelekî êşiyane yan jî neêşiyane. Ev jinên ku bûne qurbanî. Hinek jin di nava PKK de kêfxweş bûn jî. Li gorî li xweşa wan de dihat yanî tiştê ku rewşa ku di nava PKK de dijiyan ne hemû hinek. Sertiliyan tên ji mar pişt rew jî dev ji PKK berdan yanî. Ez karim di vir de hinek nava bêjim yanî. Ev jin îdî dem hatiye ku biaxivin. Kesîre Yıldırım sağ û gerek biaxive. Berî çend sala jî min gotî dem hatiye û pir dereng maye ku gerek Kesîre Yıldırım biaxive. Rastiya Apo eşkere bike, rastiya PKK eşkere bike. Wek şahid ne kêm ne zêde gerek biaxive li ser vê mijara hanê. Gunul Atay sağ gerek biaxive li ser Rıza çima ji mala Apo reviya. Jinekî ku li ber xwe bide di zindanên Amedê de û teslîm nebe, çima wê ji mala Apo bireve û xwe teslîmî sefareta dewleta Tirkiyê bike li Şamê demekî tiştekî pir pîs dîtiye, tiştekî pir xerab dîtiye. Ya gihaştî wê qunaxa hanê ku dev ji dîroka xwe û jiyana xwe û keda xwe ya zindanê, keda xwe ya di dervayê di nava PKK de berd û xwe xelas kir. Sağ gerek biaxive. Cemîle Mergî jî sağ gerek biaxive. Hêvîdar zana ku rojnamevan e û di nava medya Kurdistana Başûr de di rûdaw de diaxive û dixebite dem hatiye gerek biaxive yanî. Tiştên ku dema ku ji PKK qutbû nivisand û bi deng qeyd kir û gelek tişt got li ser Apo, li ser dîroka xwe di nava PKK de dem hatiye careke din ji bo dîrokê û eşkere ne bi dizî. Eşkere dem hatiye ku hêvîdar zana jî biaxive. Xanima Hêja Şemsê Qiliç li Brukselê mala wê jî heye û vîla wê jî heye û jiyana wê jî xweş e diya Egîd. Diya Egîd gerek dem hatiye tu biaxive. Apo çawa bû, têkiliya wî ji nar re çawa bû, têkiliya wî bi te re çawa bû, rola te çi bû? Ji bo ku axaftinên te bibe milkê dîrokê belkî piçek hinek şaştî û gunehên dema ku di hundirê rêxistinê de we kiribe bi van axaftinê hanê li derbarê Apo, rastiya Apo
دبي يعني اف اخافتني هبه يعني چنابه دو قنجك منجك هذا اف جنين هان اكو عمري خود نوا بكي درباس كرن دو قنجك هذا باخفن و ابو بيس بكن والسرمديا بيدنگ بن يعني حتى انا ها بيدنگ نقولوا خود باريزن وبترس هنا او صاو ترصا بكي دلي وانديه چنابه خانم شمسی قلج دم هاتیه کتب آخر روش کیج روژا آپول سرته جکادروین پککی ور لأوروپا دگود یکا جنکا اوروپی مو یکر ملیتان اب آخافتنی آپو بو نکیم نزیده نکیم نزیده بوی رنگی آپوش کادروی خور دگود بوی شوازی دا آخوی ایدی دم هاتیه کچه درنگ بجی برسفك يقولوا جنانه از نبيجم ميرانه نمير خاصي جن خاصي كردواري و ت جمردينه و هرما مردينه تي ناس كرن لغوري انفرماسيوني كج لسر بر شمسي قلج للجمعي جرك ت بالجسارة دم هاتي كنت دفترين آبو تشيروكين آبو بك كي جيما آيفر كيا روزالين أنا زانم نهابا الإيطاليا شخور ريستورانتوان بكري سركفتي بروشاوي اللي دم هاتي كتب بحث آبوش مربك لما تدناوا بكي دابو تي كليا نابرا تو آبو لشامي لأوروبا لكينياي شو روشكي تشاوا للروماي بريس آيفر كيا دم هاتي من بآخر اف كسين هاني كم بحث كري جي قوناغا دا مزراندنه حتى قوناغا تسليم بوينه جي كثيرة يلدرم بكره حتى كنت آي فركيا اف جنين كنت نافا بكاكي ازولو وان حساب دكم مغدورن قربانين ايشي انا دنافا بكاكي جبوك بچكي وجداني خورحت بكن آخافتني وان بفي ملكي ديروكي ام لبندا دولتها كور نمينن ام لبندا جماعتا فتح الله قلن نمين جمر هناك فيديوي آبو اشكره بكن وشمر بحثا آبو بكن ام دخوازن آبوش دوي وناس بكن نج دوي دولتا كور دم هاتيه ون بآخبن افتني بسن اگر اف بآخبن راستيا آبو وكي عينكي وكي مريكي وكي آوينه لهمبري ديروكي لهمبري قلي كرد ور تكسكرن ور زلال كرن بيچقيسه خاپویه به چقیسه سختکاره به چقیسه جنین کرد ایشان دیه و بریندار کریه و پیس کریه سروکه نوویج مر بحثا جنولوژیا نهادک جن وکی نتوه جن وکی نزانم چه و برای خود ده پروینه و پس نه پروینه ده دو بشه تجنه کی وصلا یکو لیکولی نه آرکولوژی گرک لسر توارد کرن کی سروک نووی سروک جنا اف جنین هان یکو مناوی وان گوتی دحقات وان هنه صدقات وان هنه دناوا پککی ده دروای پککی گرک ایدی باخ
Divan rojên derbasbûyî li Kongreya Newewî ya Kurdistanê keneke teneke Kongreya Netewî qaşo netewî yenî Kongreya xwe li dar xist. Vegerin li enformasyonê ku li ser vê kongreya hanê hatî belavkirin di anafê de di medya Xapoçiya de hûnê bibînin piştgiriya biryara Apo teslîmbûyîna Apo ew ê teslîmbûyîna Apo û teslîmbûyîna çekên PKK wekî karekî netewî wekî destkeftekî netewî dinirxînin. Çi zilam in, çi xulam in, çi sextekar in. Kongreya Sextekariya Netewî a Kurdistanê. Kaja hûn kurte tîpên wê çêbikinîn. Kongreya xwe li dar xist, berê me behsa Ehmed Qeramûz kir. Ehmedê Sofî Ramos Serêkaniyê ku hevalê Kokê bû ku PKK hevalî wî tasfiye kirbûn û ew dema ku li Serêkaniyê bû yanî ji wan kesên ku dixwest bersiva PKK bide û şerê çekdarî li hemberî PKK bike, dawî çû reviya û çû eskeriya dewleta Tirk kir û ji mir ana derketî û mêrik bîyê betlê film yanî Ehmedê Sofî Ramezan ê Serêkaniyê ê Ceylanpınar niha bîyê Ehmed Qeramûz û derdikeve û behsa serokê gelê Kurd dike û serokê kenekê dike û ew ji xwe serokê kenekê yenî behsa tecrîda mutlaq û li devê xwe pehan dike û devê xwe tije dike li ser serokê Newewî. Bi berê jî rexnevî kiribû hêjayî mere wî têr rexne bike. Hevalê wî kevnê Kokê ê li Skandinavya hemû wî nas dikin. Ê li Bakurê Kurdistanê jî wî nas dikin û li xweşa wan tê ev rexneyê ku ez li Ehmed Qeramûz dikim ne Ehmed Ehmed Qeramûz ez dikim kê li xweşa wan tê yenî. Êm ez li xweşa min nayê yanî ez naxwazim di vê rewşa hanê de be. Ez jê re naxwazim lewma rexneyên tund ê ku ez li yekî bikim ez naxwazim yanî di vê girava genî di vê gerîneka genî ku navê wê teneke û keneke de. Me behsa wî kirî yanî. Di vê kongreyê de dîsa wî dubare kirine xuyayî kesek tune ye. Dîsa Ehmed Qeramûz û Zeynep Murad kirine hevserok. Demek kes tune ye. Hûn vegerin lîsteya endamê Komîta Rêvebir Zibêr Aydar hînatê de ye, Remzî Xwejê kişandiye mala Xwedê ava. Kî jî tê de ye Nilûfer Koç ew ê kenekê de pîr bibe înşallah. Bi xêr û selamet wê teqaûda xwe ji jiyanê di nava kenekê dibistîne. Hincika serê wê, porê wê û fiqrê wê Nilûfer Koç. Kadroya rêxistinê, kadroya PKK heta roja îro di nava vê de ye û nan û ava wê û jiyana wê di ndirê vê rêxistina hanê de di nava PKK de ye. Ev kesên ku wilo pir didimînin di nava rêxistinên PKK de Zibêr bi, Nilûfer bi. Ê me ez vî tiştî ji PKK elimî me. Ev nerîna PKK ye. Kesên ku li pir di deverekî dibimîne genî dibe. Ya ava zelal jî avekî zelal, ava zemzemê di deverekî dibihêle ew dever yanî av jî genî dibe û dever jî genî dibe. Pêve girêdayî eva gotina bav û kala pêve girêdayî kesên ku di cihê xwe dibînin demekî dewleta Kûr ji wan razî ye. Mît ji wan razî ye. Ana mît ji Nilûfer Koç nerazî bana di zû di Nilûfer Koç niha wê ji kenekê û tenekê ra kir bana. Ev endamê daîmî ê Rêvebir ê ku di hundirê vê rêxistina hanê de Memûrê da hetayê Zibêr û Nilûfer Koç demekî dewleta Kûr ji wan razî ye, demekî mît ji wan razî ye. Ne PKK. Mît ji wan razî ye, dewleta Kûr ji wan razî ye, debere bimînin. Lê Zeynep Murad kî ye?
ام بحثا بچێکی بحثا بێ خانمەهانی بکەن. زەینەب موراد سیاستمەدار ئاکتیڤیستێکی کورد ji Iraqê feylî ye. Ji Kurdên me ê feylî ne. Bi rojnamevanekî Kurdê Iraqê bêhedînî ê herêma Eqrayê zewcandî û jiyana wan baş bû. Li başûrê Kurdistanê, li Hewlêrê di gelek saziyên rojnamegerî de xebitiye û di navan komelên jina de him cih girtî him berpirsiyarî girtiye û di salên 2011-12 tên Swêd, tên welatê Swêd di rêya Newroz TV de PKK nas dike. Dema ku li başûr bû, li Hewlêrê bû, kontakt û têkiliyên wê bi PKK re nebû û ji malbatekî naskirî ye. Ew jî û hevjînê wê jî, bavê zarokên wê, sê keçê wê hene, Zeynep Murad, bavê wî jî welatparêz, ji malbatekî welatparêz, di serdema Sedam Hüseyn de li ser bavê wê, yanî wekî çawa Sedam Hüseyn xwestiye ku bavê wê bibe wezîr, lê bavê wê qebûl nekiriye. Ji ber gelek sedeman qebûl nekiriye, ji bo ku em dirêj nekin. Mebesta me Zeynep Murad kesekî aktivîst, çalak, jîr, zana, biaqil, ji malbatekî paqij, ji malbatekî welatparêz hat welatê Swêdê tiş nema. Ew rewşa ku berê ku tê de hebû nema. Çawa biçek vê wendayiya hanê wekî teዕwîd, wekî tewîz, yanî wekî çi, yanî alternatîv. Medya PKK û hevala Zeynep ka were mijara jin û nizanim rojnamegerî û hevala Zeynep were jin û azadî û programên Newroz TV evê ê pejakê û kontakt çêbû û danostandin çêbû û nigê wê şemitî. Nigê wê şemitî ket nav çîrok û çîrvanokên PKK û îdeolojiya PKK û ja wê anîn kirin endama kenekê, wê anîn di rêya pejak û mejak û ev kesên hanê ê ku li Swêd dimînin. Helbet ew nas dike ku PKK rêxistinekî mezintirîn zererê ku gîhandiye civaka Kurd bi taybet jinê rêxistina PKK'yê. Ew zanin PKK rêxistinekî di lîsteya terorê de ye. Ev saziyan hemû saziyên kertonî ne. Ez bawerim niha ew şêwa axaftina min jî tê digêje, ez bi Kurdî diaxivim û yanî ez li ber dikevim. Dev ji kesayetiya xwe,
ji tecrîba xwe, ezmûneya xwe, dîroka xwe, berda, mala xwe hişt, mêrê xwe hişt, zarokê xwe hişt û çû ji mir ket nav dere û merewê apoçiya û xapandina apoçiya û keneke û teneke û bawer kiriye ku tiştekî heye navê Kongira Netewîya Kurdistanê. Nizane ku dikanekî biçûkî ji dikanên PKK û kirîn û firotina insana yani. Ketî nava vê gerîneka hanê, nava vê girava genî, vî mustenqecê genî, wek erebî dibêjin asên ava wî bêhîj pêketî yani. û jiyana xwe û malbata xwe û zarokê xwe hemû dayî alîkî jê heye ji ev Zeynep Murad heye ku li ser şopa azadiya jinê yê li ser şopa azadiya Kurd û Kurdistanê. Nizane ku di nava xapandinekî me zindeyî ye. Ku xwexistiyê nava tevgerekî ku serokê wê xwe teslîmî dewleta Tirkî kiriye. Ez bixwe ez 20 sal mam yani bere were Zeynep Murad û êwek Zeynep Murad werin ji min pirs bikin PKK çi ye. Min PKK xwendiye, min PKK dîye, ez bi PKK re jiya me, min PKK re kar kiriye, neçe ji min re ji Zibêr Aydar û ji Nilûfer Koç evê ku berjewendiyê wan di nava PKK, masliheta wan di nava PKK neçe ji wan pirs neke werin ji min re behsa PKK bikin. Werin ji ev kesên ku dev ji PKK berdane, ji ber çi dev ji PKK berdane, werin ji wan pirs bikin, li aliyê din guhdar bikin. Bi çavê Zibêr Aydar û Nilûfer Koç û Adam Uzun û nizanim kî Fuad Kaf û evê han li me nener. Li rexnegerên PKK nener, li rekberên PKK nener. Rastî em nabêjin sedî sed, lê sedî heştê û pênc nod ji rastiyê li cemê û ji sedî sed xapandin li cem tevgera xapoçî, li cem tevgera PKK. Zeynep Murad jî dîsa wê kirine hevseroka kenekî. Îja Zeynep Murad piçekî ha. Piçekî li mîsaqê kenekê vegerir. Xwişka Zeynep li mîsaqê kenekê veger û li daxuyaniya apo kitêbine li dijî hebin. Nakok ha. Apo dibêje federasyon û dewlet, serxwebûn û federasyon û otonomî û mafê çandeyî ne çareserî ne. Ji bo pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê ku 20 milyon Kurd li wir heye ha. û dibêje ne çareserî ne ji bo her çarperçeyê Kurdistanê. Apo wisa dibêje. Daxuyaniya Apo tu jî ji mir diçe tu meşruiyetê rewabûyînê dide vê teslîmbûyîna hanê, vê sextekariya hanê. Xelk çawa wê bîne dibêjin a keneke tiştekî baş e. Çima ewa Zeynep Murad di nav de ye. Xelkê Başûrê Kurdistanê te naz dikin. Belkî Rojavayî hewqasa te naz nakin, lê ê Başûrî te naz dikin. Bexdad te naz dikin, Silêmanî te naz dikin, nizanim te naz dikin. Tu ji çi malbatê yî? Çî tew Zibêr Aydar, çî tew Nilûfer Koç, çî tew Apo? Çi we digîne hevdû? Apo dibêje dixwaze ez xizmeta dewleta Tirk bikim. Tu dixwazî xizmeta dewleta Tirk bike de bimîn. Tu dixwazî xizmeta PKK, tu dixwazî xizmeta Zibêr Aydar û Adam Uzun û ev kadro madroyê din bike. Ew bi vî çavê han li te nerin, bi çavê xizmetkarekî, ne bi çavê siyasetmedarekî, ne bi çavê rewşenbîrekî, jineke rewşenbîr, jineke aktivîst, jineke çalak, jineke giranbiha hêja te xwe û malbata xwe û zarokê xwe kir qurbanê vê rêxistina hanê û ev rêxistina hanê xwe û gelê Kurd dixwaze bike qurbanê dewleta Tirk û dewlet Baxçelî û Mît û dewleta Kurd. Piçekî li xwe veger. Piçekî wilo bi hûrbînî dêkomenta bîn bi ber hevdû, mîsaq
کنکی و دا خویانی آپو 27 سباتی بید بر هفتو بنه به آپو چت خوازه بنر به کنکی آتا چت خوازه لگوری میساق کنکی آتا کت سروکی وی گرکانا تا آپو خاینه گلی کرد اعلام بک دجمنه گلی کرد اعلام بکش برکو آپو دبیجه مصطفى کمال آتاتورک نه دجمنه گلی کرد خوشکا زینب مراد تب خودی که مصطفى کمال آتاتورک نه دجمنه گلی کرد هما وی تنی وی پرساهانه تنیش خوبک اگر تنه آگاهدار جراستیا پککی یادی خوشکا هیجا تنه آگاهدار ورجم برای خو برای اشتر طاب در زیوک چیروکی پککی و آپوچی و خاپوچی هموش در ریز بک تو گناه مالباطا تا گناه جناوا وی روشا قریج و گمار و گنی و گندل و کرمینال خو لسرین دم درخینه تشتك جي تنكه وكنكه ناي ولو تخاباندن تلسر ماسير ودنيا وتدشين قنديله وتدشين بيروت وتدشين روجافا وتلنا ولات ملات هاتقارين وتخصنا حالكي في روشاهانك تو قناها مالباطا تا قناها ديروكا تا قناها بشكل قفاكر مدیا PKK هم گیش کرن و برپرسین PKK و کادروین PKK و فوتو و ویدیو و نوچین لسر کنگره PKK و فسخ کرنا PKK ام فسخ کرن انجي بحثا فسخ کرنا خودك فسخ يعني بزمان عربية قلت عربية يعني نوكي تركاية بشافتن يعني حلاندن فسخ کرن يعني بشافتن و حلاندن يعني لي بزمان عربي چراندن يعني فسخ کرن چراندن يعني قرمانجي و نورمال باخذن يعني هنجي PKK بأبنو چين فسخ کرنه و کنگره فسخ کرنه ده هنگی ام گیش کرن ام فسخ کرن ام چراندن هنگی بحثا بان چتیهانه دیگه باشه اون بحثا فسخ کرنا خود کن برز نولی فرکوچ مانه تفسخ بو افچه تدچه دعوه لهمبری دولت آلمان و دکه که PKK جلیسته تروری درخینن اري هي پورکوری انچکا سریت ما تجبر خوفدی نه که مقای کسک تنشتر بیجه PKK نما خلاص خو فسخ کرد تجا تتخوازد يعني تتخوازد دولة ألماني ليست يعني تشوف فايدة بك كو PKK دليستا تروري بمين يا دليستا تروري نمينه خلاص خو فسخ كريه يعني چه حوجه وی درابه چند پارێزەرên genî çevgiriyan jî parêzerên wilo ji rêzê tu pera bidwan û tu dewla li hemberî Almanya vekişte heye dewleta Alman dewletekî wilo ji rêzê qey nizane tu çi ye birêz Nilûferkoç tu hatî Almanya bixapîne tu hatî ji mir dewla li hemberî Almanya vekî rabin PKK ji lîsteya terorê derxînin ev علاقه حوجداريه وی دعوی تنه جبر کو آلیه دن آواد کوان آدم مقدور حققه خو فسخ کریه تیشتک نمایه به کنگر به رسمی هاتی فسخ کرن پیشی مدیا هاتی فسخ کرن تو چی تجبر دمکی باوریت به بریار PKK و فسخ کرنا PKK و کنگره فسخ کرنی نای اگر باوریت به واندشتی ها بهاتانا تنهد چوله هم بری دولت آلمان دعوه و ندکر
يك دوا يعني يا باوريات يعني تخاص كان يقب دولة ألمان بك دولة ألمانيا تكية تراب كان يخبك دولة ألمان دزانه دولة بلجيكي جي دزانه چیرو که تی ای تاکه کسی ای شخصی تچه دخو تچه و دخو تبکود تچه و تبکود تی و تبکیجان قنجکی ده چه که اوروپی نولو رازاینه برز نولی فرکوش بقاسی کمیتا ترک تا تشوپینه و تناز که و پرسپکتیف اشتر دشینه بوی قاسی جی دولتین اوروپی و المانیا جی دناف ده باش و ناز کن و تف ناز کن وین همو اشکرن هموها جی گره گرن و جو فؤاد کافر تا جی فردا چتینه تا جی مظلوم آمده تا تو کی دخوازه مصطفى ساریکایا و گنول تپا و همو يعني وين چاوا وكي جي بي اس ده سلاداريين وان ولاتي هان و تشوبينن وين بن كنترول دن جون كينو ناتن المانيا بخابينن بوين وان سخت كاريه يعني ما اون پرورده بون لسر سخت كاريه برز نولي فر كوچ بمين ولو اشتر باش افلاي قيتي بله تماشاوانه هجا لور استیم داویا و خلقی حتا خلقی گیدن مجاردن دنا و خیر و خوشیه ده بمینن